هەواڵە من خەزاڵە کۆیە مزری تو دزانی li welatê min şev pir baş e. Dema hey derdikeve li asman stêr direqisin. Dema şewqa xwe didin bircê keleha dîrokî sûra bi şiklê masîkan konandî gan dide dilê me re. Di her kêliya şevên dî bajarê qedîm le şoreşgerên nemir dijîn. Bêhna baruda qilêşa destê wan tê pozê me re. Stêrk Stêrk mil bi mil dikevin rexsê kuçe û kolanên vî bajarî tu carî li hember xwînmêjan reş girê nedane. Ew ê girê nedin jî. Tu zanî çima? Evîna vî welatî evîna dilê dewrêşan e. Di her taya porê edûlan de ji bo kezîbûnê amade ye. Dema edûl bikevin govendê Dema edûl bikevin govendê dewrêş dibin perwanel doraman. Dema destê evîndaran bigî hev tu hêz nikare wan ji hev biqetîne. Veqetîn, dûrketin, dijwarî qatqatî dibin. Tirs û xof dimirin, mirin fevîkar dibe. Li vî welatî ji çavan hêsir nabarin. Çav li vê derê bi tîra dilê zarokan şewk didin. Zarok dibin sewdar. Zarok dibin sewdar rê li ber eşqê ve dikin. Yên ku namûsa mel xwe helal dikin di nêrînên zarokên vî welatî de tune dibin. Ev welat ne welatê serî tawandinê ye, ne welatê çokdanînê ye. Ev welat welatê evîna dewrêş û edûlan, seqa rimê risteman, çeka destê delîl û çiyageran e. Tu carî ev welat nabe birîndarê destê namerdan. Ew ê her dem serhildêr be û ew ê her dem serfiraz be. Bes bila dewrêş bi erkê xwe edûl bi hestê xwe bizandin. Edûl bi hestê xwe bizandin.